Belê temaşevanê hêja niha jî di vê bernameyê de Sunday Teter got xortekî ji Amûdê ye amîrek muzîkê çêkirî niha li Swêsra dijî û ev amîra muzîkê bi xwe çend amîrê muzîkê bi xwe re hildigire me kir mêvanê bernama Heftreng û ez bi xêrhatina wî dikim Sunday tu bi xêr hatî. Rastî tiştekî xweş e ku ez bibînim xortekî wek te bi vê hêza han kare ew behremendiya xwe bi me re parve ke û ev amîra ya taybet ya ku te çêkiriye rastî bala min gelekî kişandiye. Ez zanim ku te carekê sazek bi destê xwe çêkiribû. Yanî bi te bi destê xwe hazir kiribû her tiştê wêna te çêkiribû. Lê niha ev amîra hanê ku gelek amîr tê de ne. Em dibînin qanûn tê de ye, harmonîka tê de ye, qanûn tê de ye, setar tê de ye. Dixwazim hinekî tu behsa wê bike û tu bi me re par veke ev amîra han çawa ye û ji bo çi te wilo te çêkiriye. Serçavê min ez jî gelekî spasiya we dikim ku min daxwaz kiriye. Bi rastî yanî ev ji çûkanî de huner ez pê ve girêdayî bûm. Destpêka hunerê min jî nizanî ku ev tiştana ez ê çêkim, ev tişt wê li pêşiya min bin. Belê. Tiştê ku hişt ez hez ji muzîkê bikim, gava xalê min Mişel bavê bavê Nesrîn wextê tembûrekê ji qutîkeyê rûn çêkiribû û piştî gilê dixist Bedşar dixist bin kulînê de û ez jî bi hesreta wê bûm ku ez herim carekî lêxim. Ew ji ji vir bû hezkirinek ji ji muzîkê re û gava ser mitbexê dibû wextê xewê ji dûr û ji çol ve bi rastî jî mala me jî ser çolê ve bû. Di wextê xewê de piştî saet 12 şevê yek duê şevê dengê tembûrê dihat wê xorta derdiketin ji xwe lê dixistin. Ew ji bo min xweş bû. Carna nîvê nîvê şevê ez diçûm cem wan dixwest ez bibînim û guhdarî bikim. Belê Sunday ev ev amîra gote çêkirî ez tê bîra min li Amûdê min serdana te kir min te dît Te tembûrek bi darkê bûza, bi darkê ice creamê te çêkiribû. Ew tiştekî gelekî balkêş bû wê çaxê rastî. Got tembûr yanî bi bi darê tûyê çêdibe, tê kolandin û kar jêr dibe. Ê te te bi destê xwe çêkiribû. Niha te ev te ev tembûra hanê te li pêş xistî, te ev tiştê din lê zêde kirî. Çima te wilo kir? Çima ev fikra hanê gotê tembûr tenê ne besî te bû, gotê van tiştana lê zêde bike, qanûn û setar û û te flût lê zêde kiriye. Çima te wilo kir? Ew jî yanî min xwe min xwest ez tiştekî nû bidim xuyakirin, tiştekî di di hundirê min de bû min dixwest ez ew tişt derxim lê min nizanîbû heta mesen roj bi roj yan meh bi meh sal bi sal ev tişt hêdî hêdî çêbû yanî ji tembûrê min dest pê kir. Wê çaxê wextê me de tembûr gelekî kêm bûn û ê lê didan jî gelekî hindik bûn û min nikarîbû ez ji xwe re tembûrekê bikirim li ser kêfa xwe ez bînim û ez lê xwe lê hindik bikim. Wextê ku ew zarok birayê me ez karim wan bi nav bikim ji xwe me ronahî û xebat ew her du ceyî bûn silavên ji wan re ewana wextê ku darkê bû zadan hevdu hin wê çaxê biçûk çêbûn. Ji xwe re hesîre û tiştê wilo çêdikirin hema wextê çavê min li wan derka ket min got ka ji min bidin hev. Got ji bo çi tê ji bikujê min got ka bidin hev her 50 darekî ez ê wereqekî bidim we. Wala ji min kom kirin min ev tembûr çêkir. Carek du sê yanî ev tembûra a bi min re ev a siyayê min çêkiribû ji not û pênca de min çêkiriye. Û heta ana jî bi min re ye û roj bi roj dengê xweş dibe. Hevalê me yê ji muzîkê hez dikirin gelek bûn dora me hebûn yani ew têkiliyan bi wan re hebû. Gelek cara em bi hev re em me şebêka xwe dikir bi muzîkê bi em kom komê muzîkê çêdikir lê eveya gelek cara bi ser nediket ji ber rewşa aborî ji ber her kesekî û bi xwe ne azad bû, bi karê xwe dadiket, bi wekî dî dadiket, em dûrî hevdû diçûn. Lê ev tişt ma di serê min de bû ka çawa ez ê wek komekî muzîkê çêkim, wek harmonîkê, wek orkestrake û bi rastî jî yanî berî wê jî me bingehekî baş xwe danîbû, gelekî guh li. Senfoniyatê ê Kurdî dikir ji tê naskirin Feqê Teyra ya ê Şivan Pero û bêtir ê muzîkê Kurdî yê Rojhilatê Kurdên Rojhilatê ew muzîka wan ê gelekî bala min dikişand ser belavkirina muzîkê ser dengê wan yanî ew ya hişt ku ez ji wir bibim bingehekê ez karibim ev Amîran çêbikin belê. Wan ser hevdû belav bikin. Çawa mesela sê çar xort yan keç li hevdû rûdinên bi hevdû re didin distînin û her yek wekî dewreke wî heye ew wextê ev mesela ez dibezênim ka ev harmonîka kengî dorayî bê. Belê Sunday gelek spas bo vê derfetê ku te hinek ji karê xwe berhemê xwe bi me re parve kir, serkeftinê ji te re dixwazim. Hêvî dikim ku karê te li pêş keve û ev xortê Amûdî ku tembûra xwe li milê xwe kirî niha li Swêsrayê hêvî dikim ku riya xwe bibîne û di nav muzîka cîhanê de karibe cihekî bigire. Wekî dinê jî hunera te yê dinê ya resm û ya peykera jî Cihê xwe bigire û cihê rêzê bi. Gelek spas carek dinê serkeftî be. Spas dikim.